Raşan Anter, keça Rewşenbîrê Kurd Musa Anter, piştî jiyana xwe ya 35 salan li Swêdê bihêra li bajarokek İzmîrê bi cî bû û li wê derê dijî. Ew dixwaze bi çalakî û xebatên xwe bîranînên bavê xwe zindî bihêle. Ew ne siyasetvan e, lê ji çalakvan lê bi dilsozî piştgirî dide hemî bername û çalakiyên ji bo mafê Kurdan û mafê mirovan. Raşan destnîşan dike ku zarokatiya wan dibin zextên li ser bavê wê de derbas bûye. Leva ez diçim çalakiyên dayîkên aştî an eşemiyê ciwanê me dor li min dicivin. Min hemêz dikin ji bo xatirê bavê min. Elbet kesayetiya me jî heye. Lê dibêjin lema ku me dibînin wekî ku bavê min dîtibin. Wisa his dikin. Heta siheta min baş be ez dixwazim hezkirina bavê xwe girêdettir bikim. û ji destê me were ez ê herim hemî çalakiyan. Ji ber ku Musa Anter dibiye malê hemî gelan. Musa Anter gelek caran hatiye girtin. 11 salî wê zindanê derbas bûye. Ji ber wê debara malê li ser milê hevjîna wî hale Anter maye. Kurdbûna wan jî weka biçûkxistinek û heqaretek derxistine pêş wan. Guliyê xwe yê dirêj nîşan dide û dibêje ku dema ku ew zarok bûye ji ber Kurdbûnê lê heqaret hatiye kirin û ew guliyê xwe jî weka bertek dirêj dike. Têbîra min 13 salî bûm. Bavê min ji ber çalakiyên Kurdbûnê hate girtin. Lê rojnameyê Tirkî wî weka terorîst nîşandan. Ew dem navê Kurdan bi heqaretê bikar-danîn. Digotin Kurd palene û qewraşin û teriyê wan hene. Li dibistana Erenkê Qiz Lîsesê hevalên min zorbetî li min kirin. Westin bi darê zorî kincê min ji ser min bikin. Gotin û em dixwazin teriya te ya Kurdan bibînin. Min li wan xist. 76 salî me lê ew biyar ji bîra min naçe. Ji ber wî ez guliyê pora xwe jê nakim. Dema dipirsin jî ez dibêjim ev gulî nûvka Kurdan e. Raşan digel her du birayê xwe mala Musa Anter a li gundê Stêbiliyê ku li ser navçeyên Stêbîna Mêrdînê muzexaneya Musa Anter ava kirin. Gora Rewşenbîrê Kurd jî li hewşa muzexaneyê. Çi alav û fotograf û eşyayê xusûsî ên Musa Anter hene ji aliyê keça wê hatiye parastin û li vê muzexaneyê hatine raxistin. Cemiyeta Rojnamegerên Tirkiyê ya şaxa İzmîrê jî 3 sal berê di muzexaneya çapameniyê de di beşa şehîdên çapameniyê de li ser navê Musa Anter jî quncikek çêkirin. Raşan çend alavên Musa Anter bexşê vê muzexaneyê jî kir. Musa Anter zavê Hidayet Bedirxan û Ebdirehmiyê hekarî ye. Piştî ku bi hale Zab Sura Zewicî ji ber xebat û çalakiyên li ser mafê Kurdan dema xwe de bi deha caran hate desteserkirin û girtin. Galê min mirovek pir hêja bû. Gelek hurmetê nîşanê pîrka min dida. Dema dihate malê bank pîrka min hidayetê dikir û digot dotmîr. Têbîra min Tirkiye weka qasîdê İslamê galê min şande Kongre İslamiya an Pakistanê. Lê di vegeriyê de ji ber çalakiyên li ser Kurdî ew hate girtin. Pîra min Hidayet jî Neviya Bedirxan bêg bû û ew ji mamosteyên evelên Komara Tirkiyeyê ye. Raşan xwedî derketina mafê Kurdan weke wesiyeta bavê xwe dibîne û destnîşan dike ku dibêje bi serbilindî dixwazin li mîrata bavê xwe xwedî derkevin. Xecican Farxîn, Dengê Amerîka, İzmîr.